Uzun bir süreç. Li Tirkiyeyê di navbera salên 2013 û 2015 de di navbera PKK û Tirkiyeyê de proseya çareseriyê dest pê kiribû. Lê bi destpêkirina şer û pevçûnên navbera PKK artêşa Tirkiyeyê de ev proseya çareseriyê bê encam bi dawî bibû. Piştî heft salan careke din egera destpêkirina proseyeke nû ya ji bo çareserkirina pirsa Kurd geş dibe. Parlamenter û hevşaredarê berê yê HDP û Serokê Partiya Dengê Tirkiyê Ayhan Bîlgen îdia dike hikûmeta Tirkiyeyê dixwaze pêvajoyeke nû ya çareserkirina pirsgirêka Kurd bide destpêkirin. Derbarê rêbaza ev proseya nû ya çareseriyê û muhatabên wê de Serokê Partiya Dengê Tirkiyê Ayhan Bîlgen pirsên Kurdistan 24 bersivand. Da iki boyut olduğu kanaatindeyim. Birisi daha çok Ez di wê baweriyê de me ku di proseya çareseriyê ya nû de dê du qonax bi hev re bên birêvebirin. Dê ji aliyekê polîtîkayên tund, operasyonên nû, proseya girtina HDP, binçavkirina rojnameger û siyasetmedaran, heta dagirkeriya li ser gundên Kurdan berdewam bike, li gel vê yekê nîqaşên demokratîkbûnê, mafê perwerdehiya bi zimanê zikmakî û avakirina destûreke nû dê bi hev re bên meşandin. Yanî gotinên herî lîberal û demokrat û kiryarên tund û nijadperest dê bi hev re bimeşin. Helbet dibe ku ev rê û rêbaz bi xwe re têkçûneke mezin jî di nava raya giştî de pêk bîne. Ayhan Bîlgen diyar dike ku ji bo çareseriyê lazim e bi Abdullah Öcalan û PKK re hevdîtin bê kirin. Lê Bîlgen dibêje li Tirkiyê rol û misyona Serok Mesûd Barzanî zêde ye û lazim e ev jî di nava proseya çareseriyê de cih bigire. Barzani'ye yönelik tarihsel bir misyon ve sempati taşıyor. Li Tirkiyeyê girseyeke mezin rol û mîsyoneke dîrokî û sempatiyeke zêde dide Mesûd Barzanî. Ji ber vê çendê çawa ku layenên ku piştevaniya Ocalan dikin û Ocalan bi xwe di nava çareseriya nû de dê cih bigire, hewceye Serok Barzanî û layenên wî yên li Tirkiyeyê jî bi awayekî çalak di nava proseyê de cih bigirin. Her wiha di mijara danîna çekan de jî hewceye bi layenên pêwendîdar re jî hevdîtin bên kirin. Ger armanc aştiyeke mayîn de bi dawîkirina rondikên dayikan û rawestandina xwînrijandinê be, wek Ocalan pêwîst e Birêz Barzanî jî di nava proseyê de cih bigire. Her wiha Ayhan Bîlgen amaje pê dike ku proseya çareseriyê ya navbera 2013 û 2015 de ji ber ku dewlet û PKK bawerî hev nekirin û wan jî wek HDP di bin siya bêbaweriyê de prose baş birêve nebirin, ji ber vê çendê bê encam mabû. Vural Erişmiş. Kurdistan 24, Enqere. Yanı başımızda.